Birêz guhdar û temaşevanên Bûyer FM, hûn guhdarî me dikin di riya rûpela me re. Bûyer Erebî temaşeyî me dikin bi şêweyekî zindî helbet hûn guhdarî me jî dikin di riya rûpela di riya FM re 103.5 Qamişloya Evînê. Em xeleka xwe ya gulava sibehê li gel we berdewam dikin beşê xwe yê hevpeyvînî Îro mijara me dê ev be, li bajarê Qamişloyê projeya bijîşkxaneyên gel anku Îyadat Şe'b hatiye vekirin ku ev proje yê yekem e jî ji xwe li bajêr pêk tê. Ji bo bêhtir agahiyan derbarê van îyadatan, van bijîşkxaneyan em nas bikin, mêvanê me bijîşk Firaz Tîşê, rêveberê bijîşkxaneyên gel Îyadat Şe'b. Roj baş, bi xêr hatî. Roj baş. Gelek spas. Bo hatina te destpêkê em li ser fikre yan ramana avakirina van bijîşkxaneyan, van îyadatan biaxivin, çawa li cem we afirî û li kê vedigere ev proje? Bi rastî ev mijara ev mijara ev şeş meh heta salekê em ser sekinî bûn. Têkiliya neqeba Yekîtiya Bijîşka, Yekîtiya Dextoriyê Dirana, Yekîtiya Dermansaza û muessesatê yanî saziyên civaka sivîl. Yanî yekîtiya mamosta ya ticara ya sinaa ya daxwaziyê hebû û em karibin beşekî mezin ji milet bi nirxên kêmtir em karibin arî wan bikin. Yanî beşek ji milet heye em dibêjin wa zewî dexl mehdûd em ku karibin muayene muayene bên, eşaa bê, mexber bê, seydelî bê em alîkariyê bi wan re bikin û bi hacet nebê meselen herê îyadeyê xas. Û ji ya du eve jî ino tişt jê bê ce fesilkirin. Yanî bi rastî ev gelekî textor têne îttîham kirin û muayene gelek in ev tişta ne rast e teban. Bû wenha wilo bû du beş. Beşekî am heye, beşekî muxeffed heye, beşekî xas heye. Nexweşekî bixwazî herê qismê xas wê tehemula tekalîfa bikê, kêm bin erzan bin, zêde bin ew tehemul kê. Û nexweşekî bixwazî herê beşê am jî, beşê am jî piraniyê textora tê de hene. Ser vî esasî ev meşrû pê çêbû bi rastî. Bû çend roj ev bijîşkxane eyade hatine vekirin? Damezrandina wê na 28 meha siya bû 2021. Ev sê ro îroja çara ye. Baş e, navnîşana vê bijîşkxaneyê enwanê wê li ku derê ye û saetên ku kar lê tê kirin çawa ye? Li bajarê Qamişlo teqatu'a ke şara Kenîstî Yehûd û şara Hemamê. Taban her du şara wilo marûf in belkî navê wan ne wilo bê bes wilo marûf in Qamişlo de wilo marûf in. Dewam rojana wê hebê ji xeynî roja înê ji heştê sibê heta duwê nîro. Ev na karmend fennî seydelî, fennî mexber, fennî eşaa, mumerrid wê hazir bin vî damî. Textor dama ji heşt heta dozdehî nîro ye. Û îyadê me neh îyade ne. Neh îyadê fi'lî ne yanî. Îyada nîsaîyê. Em ê behsa ji xwe pisporiya û îxtîsasatan bikin. Baş e behsa beşê dermanan û bijîşkî tibbî. Hûn behsa wan ji me re bikin. Ew çawa ne? Ên îyadê textora çi? Seydeliya ku vekirine. Hûn behsa wê bikin. Niha li di merkezê de çi heye? Seydelî û mexber eşaa heye. Taban bi rastî eşaa hîn cihaz soz dabûn me werin me kirî re û perê wa dane bes hîn negihan Qamişlê. Ew eşaa bi çekî danûstandina eşaa cerayê nexweş e. Niha mexber mexber kamil in. Yani tehayîlê li îyadê xas hene, demewiyat in, kîmyawiyat in, cihazê hermonat hebe. Tehayîl hemû hene. Seydelî jî em taban wê em ê lêkolîn bikin ku dermanê me giştî hebin. Dermanên derman hemû taban merkez dikirê. Nefsa va eva sazî pere dane hevdû, têkilî pev re kirin, saziya civakê sivîl dibêjin wana pere dane hevdû ev meşrû pê re bûn û nav de jî derman. Beşekî biçûçik ji dermana heye yê munezemata dame bi rastî. Nixwawî Teyva Sor, munezemat û na. Wana beşek dane me bes ew hindik in hejmarê we hindik in bes soz dane me hî jî werin. Wê têkilî çilo bê ev dermanê munezemata dan wê becanî bê. Pere nayê standin ser. Dermanê ku merkezê kirî bin serê sedî niha li eyadetê xas Sederiyê xas serê sedî sih fêda waye. Ev navê serê 15% fêda bê. Yani serê 15% wê kêm bê û dermanê munezemata wê mecanî bê. Baş e, em ê behsa vê xalê bi giştî ji xwe me bikin. Çi bijîşk wek hejmar û pisporî îxtîsasat li vê îyadê hene heger hûn behsa wa bikin çend textor in? Niha textor giştî wek em ji te gotiye nêzîka 80 textorî heye. Ê navê xwe danîne û 80 wê dewamên. Wê dewam çilo wê niha me dest pê kir meselen xurfa nîsaiyê, xurfa etfal, azmiyê, asabiyê, ciraha amê, ciraha bowliyê û kiliyê, yê dana û yê daxiliyê ev navê rojane hebin. Her roj. Heştê sibê heta dozdehê nîro. Û ne nefsa textor e. Mesela ha cem me çenda seclandiyê nîsaiye, 12 textorê nîsaiye hene. În şeş roj in. Mesela sebtê textoreke, lehdê yekî dî ye, dişembê yekî dî heta pênşembê. Îna piştî wê jî şeş textorê dî ne, piştî 15 roja nefsa textor divegerin. Yê ciraha asabiyê mesela înê sê roja ciraha asabiyê ne, sê textor in. Mesela lehdê Doktor Umer e, sêşembê Doktor Fîraz e, sebtê Doktor Fîrî ye û siyê daxiliyê asabiyê ne. Xurfa asabiyê di beş in. Sê roja daxiliyê asabiyê, emrad asabiyê, sê roja ciraha asabiyê. Yê etfala dîsa şeş textor in, rojê yek e. Yê ciraha amê şolê heşt textora ye, her heşt roja dorayekî ji wa tê. Û cirahet etfal heye înê rok e. Ew her pêncşem sê textor in. Her sê her sê îne dorayekî ji wa tê. Yê gurçika meselen yê gurçika emrad kiliyê her sebte. Yê cirahet ew'iyê her roja lehdê ye. Yê ciraha bewliyê duşem, sêşem, çarşem û pênşem. Çar roj in yanî. Yên wilo bela dibin. Mexber jî şeş textor in. Rojê textorekî mexberê ye û du fenî ne û mumeredeka. Dimênê eşaa sê textorê eşaa ne rokê a rokê na. Yanî rojane eşaa jî heye ser îko me îko were. Dimênê ixtisasat ne wilo yê kêm mesen hedmiyê him ixtisaskî firê îtîbar dibê û him textorê wê kêm in wê înê du roj bin. Cildiyê înê du roj bin. Nexweşiyê xwînê emrad dem wê ji înê du roj bin. Xile duê rok bê. Qelbiyê jî me kir rok ji ber ku meşfa qelbiyê heye bi rastî. Li wê dê jî me kir rok tenê yanî. Û sedriyê nirok. Baş e, hejmara endamên bi giştî ku di van eyadê de Yê textora nêzîka heştêyî ne û endam ji holê bîsta ye, 20 endam hene. Du fenî eşea ne, du fenî mexber in, du fenî seydelî ne û her eyadek mumridek e, ji holê 20 20 endam heye. Tevî rêveberiya wê. Baş e, em behsa alavên we bikin, muedatên we, edewatên we çi hene? Eger hûn behsa wan bikin. Em ê yek yek beşek yê seydelî em karin bê kiryariya dermanê sûkê heye û yê li dê jî hebin ev bi giştî. Mexber tişt tehalîlê li Qamişlo li bajar hebin li wê dê jî hene. Eşea eşea yê eşea îko û eşea besît tenê heye. Eşea besît. Niha eşea gelek beşê we hene mesela tebeqî muhwerî heye, renî manatisî heye, teswîr sedî heye, teswîrat nana heye. Bi rastî mesela tebeqî muhwerî Du merkez hene tevî rêveberiyê ne me neanîn. Mesela merkeza Rojava girêdayê rêveberiyê ve ew jî bi 4000 5000 birexnên erzan distînin yani. Merkeza dil û çav heye, meşfa dil û çav tebeqê muhwerî tê de heye. Ew jî beşek e. Me dît hacet nîne yani du merkez hene nehewce merkeza siya û teklîfa yê gelek e bi rastî tebeqî. Rehîm Manatîsî ez behsa yê yê girêdayî bi rêveberiyê û yê erzan qezdan e. Mesela Rehîm Manatîsî meşfa dil û çav Rehîm Manatîsî heye. Di duê xas hene bes ya dil û çav heye. Yani miletê vê eyadê karê herê sotê xwe bigirê. Dor ma dor ev naçik bê. Cihazê tenê ji me kêm dibinin cihazê panoramayê dinana. A ew jî got siba cihê wê heye. Me dî textorê dinana feilî û şop ser merkezê ve û karin cihazkî bin. Me cihê wê hazir kiriye me çi kiriye cihê wê heye. Û cihazê teswîr sedî Yê ji bo ewramê ser dîwana ew jî me neanî ji bo ji bo ku cîhazekî girêdayê rêveberiyê heye. Li heyva sor cîhaz li heyva sor heye li mustesfa heyva sor. Ew cîhaz heye ew jî mecanî tê girtin yanî. Baş e. Yani tiştê me neanî li cihên edî hebûn şivê mecanî bûn ji ber lo me neanîn. Yani wek em dibî tebeqê muhwerî, rehîm mixnatîsî, teswîr sedî ev na her sê me neanîn ji bo ku hene cihê erzan hene yanî. Yê tabê îdarê ne. Baş e doktor li gorî we diyar kirî ji xwe ev bijîşkxane ev îyadat wê alîkariyê bi hemwelatiyên bajêr re bike. Nirxên we, esarên we bi çi rengî ne? Eger hûn şîrove bikin bi rengekî giştî. Eşea serê sedî 50 wê xesim hebê. Mexber serê sedî 20 hebê. Ji bo ku teklîfa mexber gelek e bi rastî. Seydelî weke min ji te gotî beşê yê munezemata yê rêveberî bê bê pere bidê merkezî ew nayê mecanî bin û yê ku merkez dikirê serê sedî 15 xesim heye û muayenetê textora serê sedî 50 xesim e. Taban esaf jî heye xurfa esafê ji halê xwe ye. Ew çi dê te meselen cebsîneka, cerheka, kitel şehmiyê, emeliyatê ciraha sixra evê texdîr mewduî ha. Tiştê texdîr em vê herê meşvê hesran yanî. Û yê dinana jî Tê tê nana çitin we hene kiryarî heye. Ê kiryarî em nikarin tedexulê pê bikin. Bes heqdestê textor we ne hemû serê 150 ew jî. Yanî eşea serê 150, muayene serê 150, yê dinan serê 150, mexber 20, seydelî 15. Yanî heger rewşên awarte esafî hebin hûn wan derman dikin. Esafat hene, esafek heye wele birîneke dikarî bidirûyê. Ev ne mişkile ye. Bes hadiseke siyarê heye divê meşfê razî muraqebe jê divê ew navî herê meşfa. Baş e we gotiye ku beşek ji eşa û teswîr heye, hesmek wê tê de hebe an ku nirxê wê bi rêjeya 15 ji sedî wê kêm be. Tenê ev bes e? Bîye 50. Eşa serê sedî 50. 50. Eşa û êko serê sedî 50. Baş tamam. Ji bo derman beşek heye û hûn ê bê beramber li hemwelatiyan belav bikin. Ew kî ji wer pêşkêş dike te got? Ew munezemat in. Mesela hêva sor beşek dama, munezemata beşek dama. Bes ededê wan ne gelek e bi rastî û me me di seydeliye bi xwe de jî me me di beş çêkirina. Yanî alîn hene dermanê munezemata, alî dî dermanê yê ku têne kiryarî. Û mihawele dikin ew no hesab mesela wesfa çar pênc qelem tê de hebin, qelemek duwê mecanî hebin, qelemek duwê yê pere pere hebin yanî. Beşek ji dermanan wê mecanî û beşê din. Beşê dî serê 115. Serê 115 bes tu dibêjin? A. Yanî ev li gorî ev rewşa aborî hestiyar ku em tê re derbas bin odaya aborî. Na yanî ev merke ev muceme ev muceme iyadat kes pê nerabû yanî xwe bi xwe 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 dirakê. Yanî mesela fonê fonê textora fonê mumerida ev merkez bi xwe xwe dirakê. Yanî dîsa em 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 dengê xwe digihên munezemata dengê xwe digihên rêveberiyê ku kes berê Mesrûfa vê merkezê ra bê em firingî ji kesî nas tên. Yên ha munezeman werin bê em ê fonê textora em ê dermana em ê bidin we em ê tehlîla em ê bidin we. Me ne tehlîl jî dolar têne kiryarî hemû. Tehlîlên, dermanên, fonê textora, fonê merda, kiryariya vî cihî tenê bi 1700 dolarî mehane em didin. Ev cihê ku me girtiye hevî 1700 dolarî kirê didin. Va mesrûfa ku munezemek hebê, rêveberî hebê, kesek hebê, sazîn hebin, hebin û vî tiştî dêne ser milê xwe Em ez soz dime te ku em wereqekê ji nexweş nestên yek car tehlîl, mexber, eşea, muayenat hemû belaş bin. Ê bes tıbbiyen yanî mewduê tıbbî li dinyayê giştî biha ye. Yani temîn sihî întîxebatê dinyayê hemû kî çê dibin ser di nuqta direkizênin. Temîn sihî û sihî û telîm. Û hemû difeşilin tê de. Temîn sihî tu nikare çêkî yanî sazîn sazînek çûçikê mesela yekîtiya textora û yekîtiya çêkî dikarî alîkarîkê bi wan bikî. Baş ana piştgiriya madî kî sponseriya we dike? Min got yekîtiyê me ne. Tev di yekîtiyê textor û textor û dinan û seydelî mesela textora fonê xwe çîkê xwe kêm kirin muayene xwe kêm kirin ev yek û pere jî dan. Mesela ya kathîna heye yê sinaa heye yê muelimîna wa jî dan ji bo karibin xidmetî endamê xwe bikin. Baş ew saziyên civaka sivîl û munezematê mujtema dewelî tiştekî pêşkêş ji wer nakin? Ya vana ev qa mesrûf in dinya mesrûf me kiriye va dan wa. Baş. Dermanên heta vebû mesela ha sî cihazê îkol merkezî hene. Cihazê îkol dizanê bihane. Cihazê kêm yê yê herî pîs 3-4000 dolar e. Mesela derman sêdeliya derman ha kêmayî 20000 dolar derman tê de heye. Ku eda dinana kamil e. Mexber cihazê wan şûrê 15000 dolar hatin kiryarî. Me me kiriya vê merkezê daye ser 1700 dolarî ser meha kesa 20000 dolar me dane. Ev na hemû me dane yanî. Ji xeynî tawle û kursî û cihazê dextê û semae her xurfek vêca tiştê wê hene. Mesela çê xurfa uzniyê pêwîstiyê wê hene. Çê xurfa ciraha amê pêwîstiyê wê hene. Yani tehdîra vê na hemû heta vê kêlîkê ev muesesatî mujtema medenî pere dane. Dimênê vêca siba warid werê warid werê em ê li mesrûfa merkezê bixwe mesela dermanên tehlîlên sûretin fonin bela dibê kîmayî çê dibê kîmayî li vaket dîsa wê muesesatê mujtema dîsa wê bide emên vêna ê nahêlin bisekinê. Ew rêxistinên derve em bibêjin yên duwelî tu alîkarî bi wan nekirin we têkilî li gel wan nekirî tensîq li gel wan nekirî? Me têkilî bi wan nekirî ku divê win Raporekê ji me bişînin. Pêşî ev nezamatê duwelî heyva sor û sê çar munezemeyê dî hebûn me têkilî bar kir got em haliye em nikarin ti cayê bidin we. Got mulexesekî bidin me mulexes daye we ne em ê çi kar li vê merkezê bê û muedatê me çi ne. Û me soz da we me got fî hal min rajne vî barî barê madî em ev taban şertê wan e û em peraş nexweş nestên. Me jî me got hûn barê got me kirî tiştê çû çû. Tiştê çû me dana. Belê. Ana mesrûfeke şehrî heye. Mesela 80 doktora fonê we hene. 20 merdin fonê we hene. Tehalîl pera ne, derman pera tên, eşea pera tên, dermanê dinan ne pera tên. Got hûn karibin vana biqedimênin û kiriya şehrî bidin, tiştê me dayî çû. Em ji we naxwazin. Yani 300 û 150 hezar dolar çû em em ji we naxwazin. Ana tiştê got em mesrûfa şehrî hûn biqedimên ji me re, em pera ji nexweş nastên yekcar. Baş. Ji kesî tu cevab neda me yani. Got neme got em ew jî diçînin dewletê xwe heta muwafaqetên ji wan şixul ji wan dibe yani. Gelo doktor dermanê hemî nexweşiyan wê li cem we peyda bibe? Ana me me hemû neayîne em nizanin wê textor çi xwazin. Niha ixtisas hatin mesela heyfkê 10 roja, 15 roja, 20 roja wê xuya bê çi nexweş têne vê vê merkezê, çi derman ji war lazim e, derman li mistewdeata hene em ê bikirin, em ê biemînin yani. Baş e. Pirsa me yê dawî, di vê rewşa aloziya aloziya aborî de ji xwe ya ku herêm tê re derbas bibe, tu projeyên din, meşarîyên bi vî rengî wê hebin heger li Qamişlo bin yan ji dervî Qamişloyê? Xwedê meşrû meşrû hene bîna mişfa bes ew jî şixul jê dê bi rastî muwafeqat ne cem din kesazî em nikarin ava kin mişfa dê berî dê pê rabê rêveberî bin munezemat bin yani dê ew pê rabin barê meşfa geleka û mişkile ne di meşfê de ye yani ha belkî şexsek werê halî xweş bê belkî karin meşfekê milyon dolarî ava kin textorî ne di meşfê de ye ne di bînayê de ye textorî siba wê kî servat şasekinî û çiqa xidmat wêne qedimandin ev xidmat hemû mesrûfa yewmî heye. Yani tu tu çi karî bikî rojana rojana dinyak pere jê dibin. Kes hebê rajê vî barî em textor cahiz in û û endam jî cahiz in. Bes meş mişkila me em dikin avakirin mişkila mişkila ne de avakirin mişkila mutabaat temîn sihî de ye. Yani temîn sihî milet gelek in. Temîn sihî mecanî çêkê her emerîk qas kelifê mesarifê gelek in barekî bar jê divê yani. Eyadatê we bijîşkxaneyên we tenê li Qamişlo in? Ji dervî Hesekê bajarên dî henin yan? Niha bi rastî ev ev çima li Qamişlê bi zat çêbû. Niha em ê muqarene kirin mesela Dêrikê, Hesekê, Amûdê, Dirbêsiyê ewna meşfê gel hene. Di binê meşfê gel de iyadat hene. Yani mesela hate çêya Amûdê meşfa gel heye. Meşfa gel emeliyatê wa mecanî ne. Yî nexweş tişkî bidê tişkî remzî didê. Dermaniya wa mecanî razan mecanî ye. Tê de jî textor hene nexweşa muayene dikin. Eşaa heye, seydelî heye, mexber heye. Nefsa fikra ku me çêkirî vêca ew meşfe ne meztirin ji vir. Li Qamişlê ev tişt çênebû û texîr çêbû. Ji ber lo ev na ke xetweke bîdaî in wela xidmê mebdeî ye mebdeî halî in. Meşfe çêbin wê weke wana çêbin. Dêrikê jî nefsa meşfê heye. Li Hesekê meşfê gel hene. Meşf Dêrik, Hesek, Amûdê û Dirbêsiyê hene. Li Qamişlê tenê nebû ji ber lo ev der li vir çêbû bi rastî. Baş e, gelek spas Doktor Fîras Tîşê. Di dawiyê de hûn dixwazin çi bibêjin? Gotinek dawî. Di dawiyê de dixwazim bir milet baweriyê bi xwe û mukewînatê xwe bênê. Îştixaliya me wadiha. Yanî em gihane em gihane merhelekî kes baweriya me ji ev qut bûa. Milet baweriya ji textor nayê. Textor baweriya yê bi sînaa nayê. Yê sînaayê baweriya yê bi muhendisa nayê. Yê muhendis baweriya yê na bi staza nayê. Ev tişt divê nav milet herê. Û vê dema dawî gelek rexn tên ser textora serê sedî not û neh ji van rexne ne cihê xwe de ne. Yani mewduê in wela xela el es'ar û xela el es'ar textora la الطب لا يشكل شيء من غلاء الاسعار. Yani textor jî û endamê seha بشكل عام tiştê xela es'ar li bajar çêbû Li Sûrî giştî çêbû, ew li bajarê Qamişlî, ew rojhilat bakurê Sûrî çêbû, ser textorayê çêbû. Û textora bi şekil am ne muayenetê xwe, ne ucurê xwe gor xela es'ar zêde nekirin yanî. Yanî tu vegerî berî 2011 û îro ferqek gelek heye. Textorê berê 500 û reqesan niha 5000 sênê. Gor gor xela es'ar ne tiştek e yanî. Yanî textor jî beşek ji vî miletî ye, tiştê ji milet tê xwestin ji textorê jî tê xwestin. Û ev hecma wilo ku dûj û dijwar ser textora ber milet çekî sivikê. Yani ha û devta vêjin textoran bi wela textor xilal es'ar çê dikin bil muqabil nefse va textora hatin ev klînîk vekirin. Nefse va textora li meşfa gel dişixulin li Dêrikê û li Hesekê û li Amûdê û li Dirbêsiyê. Nefse va textora ev ji 2011 şer dest pê kiriye 2013 şerê me li vê dest pê kir heta îro heta par jî Heta 2000 serê serê salê 2020 de textorekî wereqek ser birîndarekî ser tevcêrekê nestan. Hecmeke di mezin ser textora heye ez bêvî me ev hecme biçekî kêm bê. Îlamiyên jî ha rexne min îlamê heye û îlam gelkî derta vêjî textora ev tişekî şaş e birayem. Baş. Ya esas wek gotî îadet sîqa bên mukewînat şe'b. Gelek spas Fîras Tîşê, Rêveberê Bijîşkxaneyên Gel li Îyadat Şe'b. Guhdar û bînerên bûyerê fêm li bendî me bin. Piştî vê naverê xeleka xwe li gel we berdewam dikin.